Rêveçûna pêvajiyê piştî ku wek mijareke sereke ya Meraqê ye derbarê pêvajiyê de nîrxandin tên kirin û daxuyanî rojane tên dayîn. Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli ji rojnameya Türk Günê re axiye. Bahçeli diyar kir ku qanûna çarçoveyê nedawiya pêvajiyê ye destpêka qonaxeke nû ye û anî ziman ku dikare cîbcîkirina biryarên dadgeha mafên mirovan a Ewropayê û afirandina şert û mercên ku dê berdewamiya piştgiriya Abdullah Öcalan a ji bo pêvajiyê re peyda bikin dibe ku were rojevê. Tam bu sebeple Türkiye'nin önündeki Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli piştî qanûna çarçoveyê ya ku di çarçoveya pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd de di meclisê de hate qebûl kirin nirxandinên nû kir. Bahçeli got ku qanûna çarçoveyê ya ku bi dengê 467 parlamenteran hate qebûl kirin asteke girîng e. Bahçeli bi taybetî teqez kir ku bi qebûlkirina qanûnê re pêvajo bi dawî nebûye. Bahçeli diyar kir ku asta ku bi qebûlkirina qanûnê re hate gihîştin ne encameke ji bo sazûmankirinên ku di aliyê hiqûqî û îdarî de divê werin kirin destpêka qonaxeke nû ye. Bahçeli di vê çarçoveyê de ev gotin bikar anîn. Ji nû ve nirxandina mijarên nîqaşiyên ku cîbcîkirina biryarên dadgeha mafê mirovan a Ewropayê jî di nav de ye, calakirina xebatên derbarê pêkayîna edaletê de dikare were rojevê. Bahçeli diyar kir ku di qonaxa piştî vê de avêtina gavên din ên di rapora komîsyona piştevaniya neteweyî û yekparebûna civakî ya meclisê de cih digirin û çêkirina sazûmankirinên qanûnî û îdarî yên ku pêdivî bi wan heye di girîngiya krîtîk de ye. Sernavekê din ê di daxuyaniyên Bahçelî de jî derbarê Abdullah Öcalan debû. Bahçeli diyar kir ku Öcalan di biryara fesehkirin û çekdanîna PKK de fonksiyoneke girîng bi cih anîye û got. Abdullah Öcalan êko bi banga aştî û civaka demokratîk a ku wekî rêberiya damezrîner a PKK kirî re, di biryara fesehkirin û çekdanîna PKK de fonksiyoneke girîng bi cih anî. Di vê şert û mercên ku dê muhtemel bikin ku di serdema bê de jî piştgiriyê bidin pêvajoyê werin afirandin. Bahçeli her wiha di berdewamiya axaftina xwe de got ku pêvajo divê qada siyasetê fireh bibe û pergaleke ku reqabeta siyasî di çarçoveya sînorên demokratîk de dê meşandin were avakirin. Bahçeli di daxuyaniyên xwe de got ku yek ji armancên pêvajoyê jî pêkanîna aştî û biratiyê ye. Bahçeli ku peyva Tirkiyeya bê teror wekî polîtikayeke dewletê binav kir anî ziman ku pêvajo di heman demê de pêngava demokratîk bûn û pêşketinê ye. Bahçeli teqez kir ku di pêvajoyê de ti bazariyeke dizî û veşartî nîne û got ku qanûn ne sazûmankirina efûyê ye. Serokê Giştî MHP Devlet Bahçeli tekildarê pêvajiyê bi vî awayî nîrxandin kirin bal dikişîne herî zêde jî ser şert û mercên Abdullah Öcalan ku divê ji bo karibe piştgiriya pêvajiyê bike dibe bêm başkirin rewşekî wisa tîne ser ziman Bahçeli tekildarê qanûna çarçoveyê jî qanûnê destpêka merheleya nû ya pêvajiyê pênase dike û dîsa dibêje bi cîhanîna biryarên dadgeha mafên mirovan a Ewropayê pêkanîna adaletê dikare bi demên pêş de bên rojevê rewşekî hûsatîne gelo wek şert vana dide pêş sê mijarên sereke ku herî zêde ji aliyê raya giştî ve jî tên merak kirin rewşa Abdullah Öcalan piştî qanûna çarçove ku derket şûn de gavên çawa wê werin avêtin di pêvajiyê de dîsa biryarên dadgeha mafên mirovan û mijara pêre mijara Selahattin Demirtaş fîgen yüksek da û herî wekî din Osman Kavala û gelek kesên din hene Selçuk Mizraqlı jî di nav de gelek kesên ku siyasetmedarin hatine girtin rewşa wan divê bê zelalkirin bi taybet ê ku derbarê wan de biryarên dadgeha mafên mirovan ê Ewropayê heye vana hanê mesele tên merak kirin rojane pir ser tên kirin Hukuknaz doçent doktor Vahap Coşkun mêvanê me ye em van mijarên tên merak kirin em ê jê bipirsin û bi xêr hatin bernameya me. Gelek spas roj baş. Gelek spas birêz Vahap Coşkun û bi xêr hatin mijar girîng e pêvajo beriya demekî jî hûn tevlî weşana me bibûn wê demê jî we gelekî nîrxandinên girîng kiribûn we gotibû êdî ev pêvajoyê bimeşe her du aliyan jî guhertin dayê avakirin bi taybet ev Tirkiye jî ev demeke pêvajo her di rojev de bû qanûna çarçove derket piştî qanûna çarçove derket şûn de jî li ser vê hinek pênase hatin kirin gotin pêvajo ji mijara ji qonaxa negatif derbasî qonaxa pozîtîv dibe em ji we bipirsin em merheleya nû tê çi wateyê ku wek qonaxa pozîtîv tê pênase kirin di qonaxa pozîtîv de wê çi gav bên avêtin?
Ya konuda gelek mühime. Hatta İro pevajo be gave fiili meşe lebeli be vi kanuni pevajo ket zemina hukuki libra edi hukuk pevi o ser hukuk vi pevajo be meşe jibo vi emkarın bejin rast vi merhale ki pozitife lebeli jibo vi pozitif bu ne emzede bikin gerek hinki gav ve avetin van gavaçının bahçeli de vi hef pevin akude van gavajin van datinin Hunza'nın ji bo vî pêvajoyê li meclisê komîsyonekî hatibû avakirin vê komîsyonê raporekî nivîsandibû di vê raporê de jî du heb ser du heb tişta balkişandibû yek gerek kanûnekî ji bo PKK bê derxistin vê kanûnekî müstakil bibe lê belê a dudiyê min jî gerek li Tirkiye ji bo demokratîzebûnê gerek hinkî gav bê avêtin sazûmanê îdarî hebin gerek vana bê jî vê raporê de via jî hatibû nivîsandin. Îro Bahçeli jî via dibêje dibe kanûn derket via gava yekîmînê via ne gava daviyî via gava destpêkê ji bo vî kanûn tekevîmeriyetê piştî vî kanûnê tekevîmeriyetê gerek gavêdinê jî bê avêtin. Van gavaçının de rapora komisyonê de bi zelalê hatibû ziman mesela biryarê dadgeha Avrupa bînin ya jî biryarê dadgeha Kanuni Esasiya Türkiye vana gerek benci vakti zaten vana benci gelek perskirek bu xo çareser dibe o baveriya gelci zede dibe bu vi rast bir vi kanuni atmosfereki pozitif çe bu lebele gerek van gave demokratik bu neji gerek bir avetin. Ve got gavên demokratîk bûnê jî gerek bên avêtin Bahçeli Devlet Bahçeli jî ji rojnamaya Türk gunê re axivî ew jî ketiye rojevê dibêjin merheleyeke nû ye ev qanûna çarçove bi vê dest pê kir lê wê gavên din jî hebin lê tiştek divir de tê xuyakirin herî zêde jî ew xwe jî bal dikişîne ser rewşa Abdullah Öcalan dibêje şert û mercên guncav dibê gerek bên avakirin heman demê ji aliyê rêveberên tevgerê jî ve taybet Murat Karaylan ev anîbû ser ziman di peyamên pazê tebaxê de peyam dabûn gotibû heya ku şert û mercên Abdullah Öcalan neyê zelal kirin rewşa wî neyê zelal kirin em nikarin ji kesî re bêjin çekê xwe deynin û harin her du alî jî divê mijarê be taybet rewşa Abdullah Öcalan dixin rojevê bi taybet ji aliyê Devlet Bahçeli ez bêjim ji aliyê desthilatê ve pir zêde ev mijar nakeve rojevê hûn çawa dinixînin vê rewşê li gor we gerek çawa be Brasti Bahçeli siyaseteki bir istikrar dimeşini yani du sal beri bir sürü iloni de çıgotu bu Bahçeli hina ser bir esası. Devi dahyani akude Bahçeli got yani Öcalan brajı mahfehevi istifade bike o bravarlı parlamentoya bir peyi ve Ankara hatta davi pişti bir bu Öcalan teklifeki koordinatörü ani bu roje ve Bahçeli. İroji devi hefevin ahudeji dibe Bahçeli jibo vi pevajoy bimeşe o rola Abdullah Öcalan'ın pozitif jibo beraber devam ki gerek şertu mercevi beguhertin. Evi şertu merçava beguhertin es karın bejim jido Ali karın beguhertin. Ali yeki fiili ya ji fiziki yani Öcalan jiberi de duhazı bir gelek kesa civin çevik bir gelek kesa bir şeyri viaji de her فیلمین خود او آن بزمان مثلا Öcalan gibi az duhazın bu akademisyen arunyekim bir rojnaman arunyekim bir siyasetmeder arunyekim ihtimale yekem beri her tişti az bavar dikim van levra guhartineki çebibe Abdullah Güler vakta kanun hat kabul kırın evcile ve beri AK Parti'yi vakta kanun hat kabul kırın evcigot yani İmralı deri İmralı karı jigele kesa bevekirin yani vi ihtimale mezin dışartı fiziki de evi başkinindeki çebibe Ali duyemeci şart hukuki, bu şart hukuki gerek herandına kanuni lazım ya ji kanuni ki nüh gerekli parlamentoyu derkevi ve kanuni çi yani bir kanuni belki mahve hevi cibini ve kanuni de Anka Bahçeli de gerek bir yara Avrupa'ya dair dadgah Avrupa'ya dair bici dadgah Avrupa der hakkı Abdullah Öcalan jici bir erkek bu yani 2004'da da ve maafe heviye der hakkı Öcalan deci ve bir yere da bu karın livrajı guhertine kişiyebin yani gava yekimin ezbaverdikim evi şartı Abdullah Öcalan'ı fiziki daha be baştır kırın gava diyeminci ihtimal heyki de kanun edici guhertineki beçekirin.
و گوت احتمال هەیە ئەوانە هەنێ وێ دەرکەون پێش و قانونا چارچوە ئەگەر مرحلەیەن قانونا چارچوێ بێن بجیهانین شوندە ئەف تشتێکم بەحساوێ دکن یانجی ئەم بێژن پێواژویەکی شەشمها داتینن پێشیا خوا و دەما بریارên مەگەکێ û biryarên lîjneya ewlekariyê ya Tirkiye dibe ku piştî ku biryardan tespît hatî kirin işte wê çekbên berdan û wê veger çêbive şûn de şeş meh datînin piştî şeş meh hûn dibêjin ku ev qanûnên ku ji bo Abdullah Öcalan jî bên hûn wisa texmîn dikin. Yani van hunzanın da bir kanuni çerçevede de hep istisna heyi. Yek kese dozavan ser melkuştine hebin evci ve kanuni feyden abinin adı dici 2005'de cezaya müebbet o müebbet grankri hati girtin vana jivi kanuni istifade nakın. Lebeli vakta vi pevajo baş bir meşhedi vi pevajo perskirek dernek evi van istisnacı bu van istisnacı demek ki de gerek kanuneki belki derkeve hole. Anka peşeroja me ez baver dikim mijara herî mühim ew ki biryara MGK'yê yani MGK berê her tiştî gerek biryar ekîbî di ki vî kanunê çerçevê tekê vî meriyetê hükmê xwe icra bike. Piştî wî eger vî biryar hat dayîn o vî kanuna çerçeve ket meriyetê o neticeya vî kanunê hem gel hem alî vakta bibînin ez bawer dikim ew gavê nûh bê avêtin. Van gavê nûh em karin di sê hep qonağa de bigirin berçavê xwe. Yek karin kanunê nûh derkevin yani ji bo wek me got hatin istisna kirin ji bo wan karı kanunê nûh derkeve a du di mevzuatê de guherandin ihtimal heye karin çêbikin. Mesela îro di mevzuatê de gerek pirsgirêk heye di kanuna cezayê de di kanuna infazê de di kanuna dijî terorê de vana gerek van kanuna giştî gerek ji berçavdîsa bêgirtin o livra guherandinê girîng çêkin Asya jî sazûmanê îdarî gerek bêjî. Yani mesela ji bo biryarê dadgehê Avrupa bê cî livra guherandinekî ne lazım e ya ji bo kayyum tatbîkata kayyum ji holê rakin livra kanunekî ne lazım vana bi gavê îdarî jî hûn karin van pirsgirêka çareser bikin. Ji bo wî ez werdifikirim piştî parlamento ji betlanê zîvirî dest bi kar û barê xwe dîsa kir yani piştî îlonê van mesela giştik ew di rojeva Tirkiyeyê de bi. Berê her tiştî biryara MGK'yê ew bêdî dayîn ez bawer dikim eger di vî havînê vî mekanîzma baş bişuxile vî mekanîzmayê çekberdayînê baş bişuxile ihtimala mezin ew ki di îlonê de civîna îlonê de MGK karı wî biryarê bide o wî kanuna çerçevê karî tekevî meriyetê piştî wî jî ez bawer dikim van her sê qada da ew kîjan guherandin çêbe ew vana vere rojevê ji bo vî pêvajoyê baş bimeşe ji bo vî pêvajoyê bigiyê encamê xwe encamekî baş jî vî pêvajî derkeve ez bawer dikim van hem gavê hukukî hem gavê îdarî ew giştik verin rojevê. Ez vê jî dixwazim ji we bipirsim li gor konjektûra herêmê konjektûra siyasî em yan jî bêjin hevsengiyên siyasî ku di herêmê jî hîna jî êrişên niha ji beriya ku hûn tevlê bin êrişên ser herêma Başûrê Kurdistanê jî hatin nêrxandin û me wek nûçe jî dar. Gelo divê mijarê ku li gor vê konjektûra dawiyê tiştê ku hûn dibînin êdî ji aliyê devletê ve jî û ji aliyê tevgerê jî em dikarin bêjin biryar hatî dayîn ku êdî vî pêvajoyê ber bi encamê ve bin. Yani vê jê veger çêbive hûn vê dibînin. Ez veger nabînim bi rastî ez viya bi zelalî û bi qetî ez karim bînim ziman ez li vir wer difikirim her du alî jî îradekî wan heye îradekî tam e vira yani vî meselê ew di qada siyasetê de û di qada hukukê de ew vî meselê bê destgirtin ji vî saetê şûn de pevçûn ez ihtimala pevçûnê nabînim yani li rast îradekî mezin heye devlet jî dixwaze vî meseleyê çareser bike PKK bêçek bike û PKK jî biryara xwe daye heta îro jî hem Abdullah Öcalan hem rêveberê PKK gelek caran anîn ziman ku gotin vî dema çekê qediya vî demekî nûh dest pê dike ve
qala Murat Karayılan kir. Murat Karayılan bir daxuyaniya xwe dawî de jî rexneyê xwe ser vê kanûnê tînî, vî çerçeve kanûn rexne dike mesela dibe avê Kurd li vir derbas nabe, demokrasî li vir derbas nabe, ya jî pirsgirêka Kurd ê derxistî sebebê wan giştî nehatî destgirtin, vana giştî pirsgirêkî mezin in. Lêvelê li vir tiştekî dinê dibî. Em dixwazin bi rastî düşminatî biqedînin û vî meselê ser siyasetê çareser bikin. Viya ez bawer dikim ne taktîkê, viya biryarekî taktîk nine, viya biryarekî stratejîk e. Eger vî biryarê berdevam bike ki ez bawer dikim ew berdevam bike, dewlet jî û PKK jî li vir îrada wan tam e. Hinkî pirsgirêk kari derkeve sibê dûspê holê, hinkî li vir carna her du alî belkî li her meselê li hev nekin viya jî tiştekî normal e. Fakat ev vî pêvajoyê bimeşe. Ez werdibînim. Ez dîsa werim ser mesela ew ê ev meselên ku MGK biryar bide û vê pêvajoyê pir dirêj bike û çawa dibînin vê? Yani viya vêj mesela konjektûra herême, qala konjektûra herêmê kir. Konjektûra herêmê li vir mecburiyetekî derdixe holê hûn vî pêvajoyê çû qas destê ve tê gerek hûn zû bimeşînin. Yani hûn biryara xwe jî zû bidin. Ji bo wî gerek vî biryara MGK'yê jî pir dûr nekeve. Çünkü zaten berê gerek MGK biryar bidî ki vî kanûnê têkevî meriyetê. Li vir jî 6 meh jî heye. Ji bo wî gerek viya pir dûr nekeve. Ez bawer dikim ihtimal mezin belkî di îlonê de vî biryarê bide. Viya jî du alî mühim e. Alî yekem wekim got herêma herem li vir anka zaten agir di herêmê de heye. Herkes karı vî agirê karı herkes jî bişewitîne. Wer agirekî mezin e. Çünkü her ro yeksana herêmê diguhere. Ji bo wî eger ve pêvajokî dest pê kirî, gerek hûn vî pêvajoyê çû qas destê vetî hûn ew qas zû biqedînin ki pirsgirêkê dinê hûn lê karin mêze bikin. Yek viya. Yek jî siyaseta hundir. Yani piştî parlamentoyê ve be ez bawer dikim ew rojeva Tirkiyeyê hilbijartinê jî êvere. Hilbijartina belkî zû ya jî hilbijartina di wextê xwe de bêçêkirin. Fakat hilbijartin ew têkeve rojeva Tirkiyeyê. Wexta hûn van pêvajoyê dimeşînin çû gerek hûn navbera van pêvajoyê û hilbijartinê taqwîmekî têxin. Hûn gerek vî pêvajoyê biqedînin ki hilbijartin tesîla wî ser hilbijartinê nebe. Wexta dema hilbijartinê de hûn gavê gerek hûn bavêjin, gavê hûn lê mecbûrin hûn nikarin wan gava jî bavêjin. Ji bo wî hem şert û mercê herêmê hem jî taqwîma hilbijartinê vî pêvajo ji bo her du aliya jî dibêjî gerek vî pêvajo hinkî dinê zû bimeşe. Baše ez herî dawî vê pirsin pirsekî me bila dawî be. Mijara Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Osman Kavala gelek kesên ku wisa demek dirêjê dosyayê wan li bên da dosyayê wan esas di Dadgeha Mafên Mirovan Avrupayê de biryarê wê hatibû dayîn ku bên berdan. Gelo ev yani li bên da çi ne û çawa vê dibînin yani ev atmosfer gerek neyê guhertin êdî ji Me gelek ser vî doza Selahattin Demirtaş û hevalê dinê em peyivîn wî çaxê jî min anî ziman van doza ne hukukîn yani pirsgirêkekî hukukî tune li vir. Li vir pirsgirêkekî siyasî heyî. Biryar jî ser hukukê nihatî dayîn. Biryar ser siyasetê dayîn hatî dayîn. Yani desthilatdarî wî demê biryarekî wer ihtiyaca wî hebû, pêvîsta wî hebû, vî biryarê derketî holî wî jî heta îro dimeşe. Îro ji bo Selahattin Demirtaş derkeve derve ya jî ji bo Osman Kavala derkeve derve. Ew ne lazim e ki vî kanûnê têkeve meriyetê. Doza wan bi vî kanûnê girêdayî ninin. Zaten biryara Dadgeha Awropa heye gerek van kesa anka li derve derketina derve. Ji bo wî li vir pirsgirêk ne pirsgirêkekî hukukî, pirsgirêkekî siyasî gora girêdayî atmosferê jî. Anka siyaset hinkî hat guherandin, siyaset hinkî dinê bu
viyajî ji bo van doza hinkî hêvî zêdetir dike. Gelek kes viyajî dipirsin, mesela vê kanûna nû Selahattin Demirtaş tesîr dikî ya jî na, bi rastî min got yani vê kanûn doza Selahattin Demirtaş bi vê kanûnê nehatiye girêdayî. Bi wan rast alaqayekî tuneyî lêbelê eger vê kanûnê wexta têkeve meriyetê û Selahattin Demirtaş serlêdan kî bike, Selahattin Demirtaşî ji vê kanûnê karî istifade bike. Fakat gerek nemine hatta yani gerek biryara Avrupa'ya bêjî Kanuna Esasya Türkiye jî viya dibêje, biryara Avrupa me girê dide, Dadgeha Türkiye jî girê dide, gerek Selahattin Demirtaş roj berê rojkî bê derxistin. Em gelekî spas dikin, mijar berfireh bû, me jî pirsên xwe kirin we bersivên girîng dan, nirxandinên girîng kirin, birêz doçent Doktor Wahab Coşkun hukuknas bûn bi me re bûn. Em gelekî spas dikin ji bo beşdariya we. Gelek spas, abin roj baş.